Dîzaynerekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê heye. Cemîl Abdulqadir Yusuf e. Li Hewlêrê dimîne, dîzaynên gelekî balkêş û ciwan çêdike. Tiştê ku ew dîzayn dike nayê bîra her kesî bi rastî. Ji xwe re hesab bikin meselen pênûsek, qelemek çêkiriye, dîzayn kiriye bi qasî peykerekî bilind e. Navê wê jî daniye Pênûsa Kurdistanê. Ev pênûs diyarî Başûrê Kurdistanê kiriye. Yanî galeriyeke wî ya mezin heye, gelek tabloyên taybet tê de hene, hemû jî bi şêweyekî gelekî nazik, hesas hatine çêkirin. Cemîl dixwaze ew qelem li Keleha Hewlêrê were bicîkirin ji bo ku kî biçe û bê bibîne. Li ser qelemê sirûda Ey Reqîb hatiye neqişkirin. Di bejn û bala qelemê de jî prosesa avakirina Kurdistanê heye ji xwe re hesab bikin. Niha nimûneyeke biçûk ji peykerê Pînûsa Kurdistanê ye hûn dibînin. Ev Pînûsa Kurdistanê temaşevanên hêja li Pêşangeha Navdewletî ya Hewlêrê hatiye nîşandan. Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî li wê pêşangehê li kêleka wê pênûsê li hemberî pênûsê rawestiyaye. Cemîl jê re behsa vê projeya xwe dike. Ev pênûs hûn dibînin li pêşangeha navdewletî ya Hewlêrê jî hatiye nîşandan. Cihê balkêşiya hemû xelkê ye kî diçin û tên bi balkêşî lê temaşe dikin. Cemîl Abdulqadir Yusuf dîzayner û şêwekar li stûdyo mîvanê min e. Cemîl bi xêr hatî. Destê te sax be. Sax be. Çi qas xweşik çêkiriye. Sax be. Hemû tiştê tu çêdikî ciwan in bi rastî. Min xwest behsa vê pênûsa Kurdistanê bikî ji min re. Çi qas dem ji te stand, çi qas dirêj kir çêkirina wê? Nêzîkî du meh û nîv weqt bir. Bi rastî ser berî du meh û nîvan em behsa wê bikin. Du meh û nîvan te bi tenê te bi tenê li ser kar dikir yan jî tîmek hebû bi te re kar? Na bîdayet ez bi tenê ser kar dikir. Me heykel hazir kir û dûra tîmê me heyî yanî. Li ser car caran wan dîmenan bînin em bibînin ê ji derhêner re dibêjim. Çi li ser hatiye nivîsandin Ey Reqîb? A. Sirûda Netewî ya Kurdistanê Ey Reqîb serdanîne û navên pakrewanan. Nav min nikarîbû dên a. Min nikarîbû nava gelek şehîd gelek in. Min herf danîne. Herfin bi hûr min danîne. Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî gelekî kêfa wî hat. Gelekî kêfxweş e. Gelekî kêfa wî hat. Çi di navbera we de çêdibe Cemîl? Ji min pirsî digot te bi çi çêkiriye? Tu pirsî ser fikra wê na çi ye? Min jê re şerh kir. Gelekî bi dilî wî bû, gelekî kêfa wî hat. Ev fikre çawa hate te tu vê qelemê, vê pênûsê çêbikî? Bi rastî îro roj roja qelemê ye yanî. Ne? A. Dinya giş pêş dikeve bi qelemê. Min ji xwest tişkî çêkim ku diyar bibe nû nû bi qelema xwe min karin hemû tiştî bikin. Çi ye ev? Çi materyal e Cemîl? Stainless steel min bi kar aniye. Ev em dixwazin ku em çêkin mezin çêkin 9 metro li derve tê danîn. Ne av tedê lê nake ebed yani û xaricî û ne rok. Ji ber wilo min steel bi kar anî. Û ev heykelê biçûk min bi dar çêkir daxilî leno. Ev ê biçûk e? A. Ji vê mezintir? A 9 metro heyî min çêkin. Ev xwe çi qas ev ê Ev sê metro û 20 santîm e. Çend? Sê metro. Sê metro û 20 santîman dirêj e. Ha qelema ku tu wek peykerekê çê bikî. Ew 9 metroyî. 9 metroya dirêj e? Em ê çêkin inşaallah. Ev te çi van fikran ji ku tînî bi rastî? Rastî dixwazin em Yanî fikrên pir xerîb in meselen. Qelemeke ew qas ciwan, ew qas şîrîn 9 metreyan bilind be. Em dixwazin pêş alemê kirin em qelema xwe jî gelkî bihêz in. Ne bes şer. Ev fikre. Tiştekî din meselen te ez ev rehmetî Îdrîs Barzanî ye jî. Nêçîrvan e, Serok Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî. Te ê kesayetiyên Kurdî jî çêkirine. Mela Mistefa Barzanî. Nemir me çêkiriye. Kak Mesûd. Ev ev hemû bi yek yek materyala qelemê. Ev çi ne? Swarovski min çêkirin. Swarovski çêkirî. Pirşe pirşe. Teqrîben salkê ser mam. Her tabloyek çi qas bi te re dirêj dike? Ev salik û yani teqrîben salik her du weqt bir. Bes berî dima û nîv. Deqakê ez hîn dixwazim tiştê din bipirsim. Çend perçe mesela Swarovski ez dibînim mîsal. Ev 85 hezar. Her tabloyekî 85 000 perçe tê dane. Ev tu çi dikî? Te rojê çend saetê xwe didanî? Carê sê, carê çar, carê sê roja çar roja min çêne dikir heseb. Gelek ha? Gelek bes salik ma. Bes êm kêfa min jêr tê yanî ez gelek istimtayê dikim di vî mewduê de yanî xuta goş çê dikim. Ev zehmetî wê çi ne Cemîl? Meselen çav, pişt? Na ew weqt. Weqt? Çav min darim datînin. An di vir teswîrên min danenî bû. Min dara heyî ji bo ku ew mewad nekeve çavê me rodin. Baş e. Tu ji kengî ve vî karî dikî? Ev 20 sal. Teqrîben. Ke bîdayet min dîzayn dikir bes û min resm diresimand. Tu şêwekarî bû? Û dora min kir yani grafîk dîzayn û tesmîm kir û teqrîben ev 10 sal 11 sal 10 sal teqrîben li Kurdistanê şerîka min me şerîka vekir. Şerîka te heye. Şerîka te heye. Dîkorê daxilî çê dikin. Aha. Tu kesê kesekî dielimînî fêrî vî karî dikî. Şagirtên te hene. Telmîzê te hene. Tilmîzê me a hene. Yanî yan jî te hez dikî. Girk jê hatî hene. Jê hatî ne? Co binê re şiyar be car caran telmîz şagirt ji mamosteyê xwe ji mamosteyê xwe jê hatî tir derdikevin. Bê kêf ham bê wilo. Ne? Mesaja te çi ye bi bi çêkirina vê qelema ewqas mezin û bilind? Te dixwazî çi bêjî? Armanca te ji vê yekê çi ye? Nû xuya bin, zanibin nû em qelema xwe yanî karin bi qelemê hemû tiştî bikin. Welatê xwe mezin bikin, pêş xin. Îro bûye wextê qelemê. Te min di xeberê de got tu dixwazî li Hewlêrê, li kelaha Hewlêrê deynî. Ne li sahakê mezin. Mesela ku derê. Pêşniyara te çi ye niha berpirsên Kurdistanê jî gudarî dikin. Mesela tu dixwazî ev qelema neh metreyan bilind Çiqas pehn e? Şeş. Şeş metre. Min binî kirî qel'a. Min qel'a Erbîlê binî dim çêkirî. Di vir de di a biçûk de me diyar xuya nake. Binî qel'ayî û ew qelem jê derdikeve. Aha. Qeleha keleha Hewlêrê ye. Ji keleha Hewlêrê ev qelema neh metrî derdikeve. Derdikeve. Dixwazî li ku dera Hewlêrê be? Mesela metar, xuta ku alem bên bibînin. Yani ana wexta gotin kes ji Ewropa tê ev welatê xweş dibînin nizanin û ev welat xweş bûyî bi ser xwîna pakrewanan ê ku xwîna xwe rijandine. Gerek tiştikul û heve diyar bibe. Gelek hene ji bipirsin yani tên Kurdistanê dibê me min digot Kurdistan û yani wek xêr vê fikirê bir bû. Nizanî bûlo pêş ketin û Gelekî ciwan e, ne tenê mezin e, lê ewqas şîrîn e, ev qelemeke gelekî xweşik e. Tiştek min meraq kir, meselen havîn e, havîna vir dizanî gerî, gelekî germ e. Zivistan e, tesîrê Na, na, hesabê keş û hewa, guhertina keş û hewa, tesîrê li rengê qelemê, li kualîta qelemê, li yanî têk nade? Na, na, ebed. Me hesabê wilo kirî. Hesabê wilo kirî. Berî got çêkim hesabê va tişta gişa kir. Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê li vê derê karekî ewqas hêja û mezin dikî. Difikirî meselen tiştekî bi vî rengî li Rojavayê Kurdistanê jî çêbikî? Eger îmkan hebin? Ekîd. Ne? Ekîd wê çêkim. Cemîl kêfxweş bûm. Te gotina dawî tu bixwazî bêjî? Eger Gelekî spas. Kêfxweş bûm bi rastî kesên weke te wa hebin. Ez jî gelekî bi kêf bûm. Zor zor spas Cemîl Abdulqadir Yusuf dîzayner û şêwekarê Kurd destê te sax be. Spas. Her hebî. Spas.